Herêma Kurdistanê çi bike ev şerê siyasî bête ragirtin û dubare nebe? Em cewaba kurt em Re'ya me û dîfçûnê me bû vê babetê em xwe îtîbar dikeyn mehkeme bi xwe mehkemeyeka ne destûrî ye bi rastî. Çunku çunku şêwa dirustkirina wê ser esasekê destûrî nebî. Dimînit biryara wan, biryara wan jî xwe daniştinê de hate şilovekirin ku biryara wan muxalifî destûrî ye û muxalifî wan qanûna ye. Boçona wan bi boçoneka esasekî destûrî û qanûnî ne. Ez bi xwe wek qanûniyek hesêb dikem, tesnîf dikem zimnê qeraratê mehakima vê dibêjinê qeraratê mu'dem. Çunku heger qerareka mehkemê esasekî destûrî û qanûnî nebit, mefrûz e asar û netîce li ser tertîb nebin. Bes dê çi mînitin? Vêrê du re'yê teyn. Re'yek dî bêjitin lazim e mehkemeyeka dî hebitin, bêjit ev qerare ya mu'dem e û ew mehkeme nîne. Çunku qerarê mehkema îttîhadî batin, bi dumahîk tên, mecalê temyîzê û Te'nê tê danîne. Re'yek jî dibêjitin ne ma heke diyar bo qerarek esasekî destûrî bo nebitin ew bi xwe bi xwe xwe diyar diket ku qerareka mu'dem e athar û netayî ser tertîb nabin. Bes ba mehkema Îttîhadî ya Iraqê mehkemeyeke tabi'ê wê pitir îtîcahê siyasî li ser zal in. Ne îtîcahê qanûnî û destûrî bi rastî. Herî dê pêgîr bît vê biryarê? Pêgîrî an pênegîrî ma hete tiştê teyîn destê hikûmeta îtîhadî de ye. Yanî heger heger hikûmeta îtîhadî mewzûek tabiî wê kir. Yanî wekî dibêjitin para ne firêke ne Kurdistanê. Yanî ez pêgêr bim pêgîr nebim ez dî çi kim? Pareyê destê wan de ku bo min firêkin. Yê dibêjitê ne firêkin. Dîmînitin mehkema dîmînitin ser hikûmeta îtîhadî. Di çi şêweyek vê biryarê îltîzamê pê ket an îltîzamê pê naket. Dî bi cih înit an bi cih nayînit. Teb'en ne cih cih înana vê biryarê wekî dibêjin rehetî û tenayî li Iraqê peyda nabitin. Çunku ev qerare ne nahya însanî wekî dibêjin muraata mafê mafê însanî tê de kiriye. Wekî dî jî meaşê muwezefî û meaşê muteqaidî Eve ji mafê hawlatiyê tê ne. Yanî yekek hawlatî bit ev heqey li ser hikûmetê heye. Mefrûz e vî temîn biket. Elaqet li gel nahiya siyasî û nahiya destûrî û qanûnî nîne. Ev e reya me li ser. Wezîr, Herêma Kurdistanê çi bizav kiriye ku tane li vê biryarê bide? Tane li qerarê rêk nîne ya destûrî û qanûnî. Muhawela me ew e qanûneka dî bo mehkemê bête danan ev mehkeme nemînitin. Mehkemeyeke mûcibî destûrî bête teşkîlkirin. Re'ya me eve ye ku ev mehkema noke hukmî têtin bi mûcibî ehkamê destûrî nehatiye teşkîlkirin. Eslê danana wê muxalifî destûrî bî. Em re'ya me boçonê me li ser vê rê ye. Herêm çi bizav kirî yanî ku skalê tomar Di têka xwe de bi tekîd herêmê bizava wê ew e lîcanê çêkirîn, projeyek muhawilê biket çi bi îtîfaq, Çi bê bê îtîfaq projeyek re'ya xwe bikete projeyekî qanûnî û pêşkêş biketin. Ser çav. Xêr spas.